Li Sûriyê bêdirêjahiya şer di heyama 8 salan de bi dehan hezaran ji welatiyên sivîl li ser destê aliyên corbicor bûne qurbanî. Di nav de jî nêzîkî 3,000 jin bûne qurbanî. Li gorî raporteka Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ku bi helkefta Roja Cîhanî ya Hilanîna Tundûtujiyê li dijî jinê belav kiriye, ku li Sûriyê 28,076 jin ji destpêka şoreşa Sûriyê taniha bûne qurbanî. Di nav wan de keçên jêr 18 salî jî hene. Di raporta Tora Sûriyê de hatiye ku 21,856 jin li ser destê rejîma Sûriyê an ku rêjeya 77 ji sedî hatine kuştin, ji wan 9,989 zarokin. Li gorî raportê 1,479 jin li ser destê hêzên Rûsî bi rêjeya 5,27 ji sedî di nav wan de 571 zarok hene. Li ser destê grûpên çekdar yên opozisyonê 1,300 jin di nav de 433 zarokin bi rêjeya 4,65 ji sedî. Herwiha 1,117 jin li ser destê alîne din li Sûriyê hatine kuştin ku navê wan aliyan di raportê de nehatiye gotin. Li ser destê Daişê jî 980 jin hatine kuştin di nav de 394 zarokin bi rêjeya 3,49 ji sedî. Herwiha hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê jî 959 jin kuştin di nav de 303 zarok bi rêjeya 3,41 ji sedî. Serbarî kuştina 245 jinan li ser destê hêzên Sûriyaya Demokratîk di nav de 90 zarok jî hene. Herwiha desteya Tehrîrî Şam jî 79 jin kuştine.